Bele temaşevan neja ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser hevkêşa Rojhilatê Çemê Feratê û derbasbûna Leşkerê Roj ji bo Rojavayê Kurdistanê niha li stîdyoyê Mamoste Ebdulkerîm Mihemed endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya mêvanê min e. Mamoste Ebdulkerîm dembaş tu bi xêr hatî. Ev hevkêşa Rojhilatê Çemê Feratê ku Amerîka rij de li ser derbasbûna Leşkerê Roj da ku hevkêş ango ew kêşayên derwerê çareserkirin Leşkerê Roj wê di wir de çi rolê bibînin di pêşerojê de, ew rêveberiya Amerîka ku dixwaze ava bike wê bi çi rengî bê û rola enekesa heta çi radeyekê wê tê de gelek bê. Berî saet xweş berî em werine wêna enekesa beşekî sereke ye di Rojavayê Kurdistanê tev de. Belê. Yanî ti çareserî ji Rojavayê Kurdistanê ne û deverê Kurdî û û li Sûriye tevayî nayê danîn bê enekesê. Yanî enekesê PDKSê bûye waqeek. Ew waqe miletek temsîla miletekî xwert û bihêz dike. Fe ti çareserî bê wê nayê danîn. Ez dibêjim projeyê Amerîkî li Rojavayê Ferêtê proje belkî ji wilo meztir jî bê yanî dirêjtir jî bê herê dûrtir. Bes Rojavayê Ferêtê Amerîkî zanin. Yanî ti çareserî çê nabe di mentiqê de bê enekesê. Yanî çi çareserî bê, çi derbaskirina pêşmergê roj bê, çi bo dibêjin wela wê îdarekî di mentiqê de çêkin. Yanî Amerîka ti ca baweriyê bi tekalî nayênî. Yanî deverê kesê ku deverê de kî bin, kurd bin, ereb bin, siryan bin, aşûr bin, çi kes bê, wê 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 bixwaze van welata hemûa nêzîkî hevdû bike û îdarekî ji wan çêke. Îzen tek alî ez bawer nakim Baweriyê pê bênî Amerîka hega çêke îdarekî, îdarekî mişterek ji mukawinata hemû bi hukmê Encûmena Niştimanî Kurdî waqeeke xwe tesbît kir ser wê erdê li mihafilê duwelî îzen wê yek ji hilûlê ku werine dayîn bê. Baş e mamoste, leşkerê roj ku ji bo rojeke ha bi vî rengî hatine perwerdekirin û meşq û rahênan bo hatiye kirin, Di Sûriya nû de ango di projeya Amerîkî ya nû de heta çi radeyekê wê karibin mafên Kurdan bi dest bixin û wan biçespên li wê deverê û deverên Kurdî ji êrîşên tundrewan biparêzê. Leşkerê Roj heqîqet li cem Amerîkî projeya Amerîkî ya ji ber ku hatine tedrîbkirin bi tehalfê, bi navê tehalfê, dubatê tehalfê ji Amerîkana, ji Belçîkî, ji Elmana, ji Frensiya hemû eşraf ser leşkerê Roj kiye. Çê kirine leşkerê Roj bi şev biryara Serokê Herêmê Kak Mesûd bû lê eşrafa duwelî ser li pêşmergê Roj ku ev xortê ha ev ciwanê ha vegerin ser axa xwe. Ne bimînin li Kurdistana Iraqê. Fa wextê we hatiye. Wextê va xorta hatiye. Çareserî dimîne li cem Amerîka. Dewletê xwert. Yanî ew îtîfaqa navbeyna Amerîka û Rosa de bi gomana min û bi taybet Amerîka çareserî wê ji cem wa bê. Ev xort nêzîk dûr geleke vegerin wextê we hatiye pêwîst ye yanî li ser axa xwe bin ev gefê li ser devera kurdî karibin perevaniyê di ber me de bikin. Baş e mamoste helwestên navdewletî ji derbasbûna leşkerê roj ji bo Rojavayê Kurdistanê wê bi çi rengî bin? Erênî ya nerênî bo nimûne Tirkiye, Rûsya, Rûsya berî demekê got ku ew agadarê operasyona Tirkiyanê ye ku rojhilatê Çemê Firatê encam bide, got jî ku Rûsya li gel Tirkiye li ser hêlê ye. Îro şandeke Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê li gel cêgirê Wezîrê Derveyê Rûsya civiyaye Mîxaîl Bogdanov tê de behsa Ango gotûbêjî li ser mafên Kurdan kirine. Rûsya di heman demê de ne ê wateyê ku piştevaniya êrişê dike û di heman demê de piştevaniya mafên Kurda dike. Belê, em bêjin wila yanî mewqifê Rûsya ew nerînê Rûsya li ser hilûlê mentiqê. Rûsya dijatiya mafê Kurda nekî. Herdem bêz bi heqê Kurda re. Lê li cem wê beşê sereke eno yekbûna Sûrî. Sûrî qet nebe, cuda nebe. Di projeyê me Kurdî de jî me negotiye Sûrî em ê qut bikin. Em bê Sûriyekî îtîhadî, federalî bê, lamerkeziya siyasî bê, hilûlê ku ji mentiqê re danîn me ne telba qutkirina Sûrî nekiye. Em wek Encûmena Niştimaniya Kurdî em bê hilûlê Sûriya werin danîn Sûriyeke demokratî, îtîhadî, federalî yanî em va hilûle ne lamerkeziya siyasî. Rûsya ne dijî dijî vê naye û ne jî dijî hiqûqê Kurd e. Tu care jî negotiye dijî wan e me. Lê dibê e dijî qutbûna vê name. Mewqifê Tirkî û ev Gefê ku li vê taliyê din li ser meselê Rohlatî Ferêtê ez dibêjim yanî ew mesela Tirka wadih li ser îdarê ye, li ser PKK ye, li ser PYD ye gefê wa li ser vanan e. Dibînin me tirsîk li ser wa heye cîranê wan e. Lê em werin wextê em dibêjin îro pêwîstî hatiye ku leşkerê roj li ser axa Kurdistanê bin. Li ser deverê ku Kurd tê de heye yanî wê çilo wa parêzin. Ev leşker bi hukmê ino çavdêrî li ser wa heye ji dewletê tehalfê tev de û Tirk yek ji wana ye. Fe ev leşker çêbûne ne te'darî li ser kesî bê. Bes berevaniyê di ber miletê xwe de bikin. Ew kes heger kes te'darî li te neke tu te'darî li wan neke. Îzin leşkerê me li ser vê eqîde ku ino karibin berevaniyê di ber miletê xwe de bikin êrîşî kesî nekin. Baş e mamoste, dema ku Pêşmergeyê Roj derbasî Rojavayê Kurdistanê bûyî, demûdest Berpirsên PYD, QSD, YPK red kirin got ku ew derbas nebûne lê şevê dî James Jeffrey şandê taybetê Amerîka ji wê Sûriyê tekez kir ev gotin got ku pêşmergan ku leşkerê roj bi hemahengî di navbera Amerîka û QSD de derbasî Rojavayê Kurdistanê bûne ev redkirina QSD ji vê nûçeyê re ji ber çi QSD her nûçeyek peywendiya wê bi leşkerê roj ve hebe red dike û berdewam naxwaze rastiya wê bêje. Mamoste qeseda îro bê ya mesede bê ya PYD bê. Belê. Yanî kî rojî me bê nêzîk ne dûr pêwîstiya wa bi leşkerê roj heye. Eno tena xwe nikarin devera Kurdistana Sûrî de bijîn ya berdewamiyê bikin. Heger yekrêziya leşkerê Kurda, ciwanên Kurda, pêşmergê Kurda, şoreşvanê Kurda çênebê, yekrêziya eskerî çênebê, Kurd nikarin berdewamiyê jî bikin û kes wê îhtîrama Kurda jî neke. Ez dibêjim giringiya pêşmergê roj wê berdewamî bêj ji menatiqê me re ku tu metrisî ser çênebê. Fe çi tesrîhatê ji cem wa derkevin? Ez dibê heger ew bi waqeî lê meyzênin, bi mesûliyet lê meyzênin, li ber berjewendiyê miletê xwe lê meyzênin, miletê Kurd, Min ez dibêjem Kurd in. Baş e, tu Kurd î kerem ke peşmergê roj Kurd in û dixwazin biravaniyê di ber Kurdê xwe de bikin. Gerek e îro tu bakî wan e. Kerem kin em birayê hevdû ne, werin em mil bidine hevdû, ji ber ev pêşmerge perwerde bûne ne dijatiya YPK'ê bikin. Heqîqet bi vî rengî çêbûye. Ev pêşmerge dibê em û xelkê deverê kî bin, milê xwe bidin milê hevdû, bi navekî ku rehetbûna deverê tev de tê de hebe, em karin berevaniyê ser ve metirsiyê li ser mentiqê ji DAIŞ bê, ji kesê tundrew bê, ji kesê şofînî bê berevaniyê dirê de bikin. Fev pêşmerge rehetiye ji miletê Kurdistana Sûriyê re nehatiye dijatiya kesî bike, bila ev name bigihê her kesî. Yanî bigihê Mesedê û Qesedê. Pêşmergê roj wê ne dijatiya kesî bike di Kurdistana Sûriyê de, heqîqet wê cihê rehetiyê bê di Kurdistana Sûriyê de. Bes mamoste ew nerîna wan ew e ku dibêjin dema ku leşkerê roj derbasî Rojavayê Kurdistanê bê, Tê wateyê ku bi dawî hatina PYD û tevaya hêzên bi ser ve. Bila çi kesê di Kurdistana Sûriyê de xebat ji miletê xwe re kiribe, hebûna wî yê hebe. Çi kesê ku karibe xebatek ji miletê xwe re bike, xebata te hele ser esasekî ku te kariye li ber berjewendiyê miletê xwe de xebat kiribe. Heger te xebat ji şexsê xwe re kiribe, wê dawiya te bê. Ez bim, tu bê kî bê. Lê ez dibêjim, pêşmergeyê me xebata wan, nîdama wan bo miletê wan de wê bikin. Weke çilo beravayî di ber Kurdistana Iraqê de kirin. Miste'id in ber Kurdistana Tirka û Îranê de jî bikin. Fe Kurdistana Sûrî cihê we ye. Belê. Hatina we ne ji bo kesî tune bikin. Hatina we ji bo em bibine quwettir, bi hêztir, em karibin berevaniyê di ber welatê xwe de bikin. Baş e mamoste, ti prose ji bo destpêkirina rêkkeftinekê navbera Leşkerê Rojan ku ENKS û PYD û hêzên bi ser ve hatiye kirin da ku rûbirûbûna leşkerî navbera Kurda de çine be ango şerekî Kurdî Kurdî dirust nebe. Gomana min te bivê nevê wê hebe. Guftugo heye û munaqeşat wê çê bin. Lê ewil û talî heger Emêrka ne ceddî li ser vî proseyî bisekinî yanî ne Emêrka yanî te bivê nevê Emêrka. Îro mentiqa ku niha em li ser diaxivin mentiqa di bin kontrolê Emêrkî de ye. Emêrka ne bi ceddî li ser bisekinî. û daxtê bike, ev prose tiştek naçe serî. Lê ez dibêjim wext hatiye û belkî ketiye rojê Emîrkî de yê sala nû de çilo karibe istiqrarekî di mentiqê de çêke û va leşkera vegerênê di saha we ya nîdalê de ya tebîî de. Baş e mamoste, di dema niha de tê ragihandin ku Komîta Destûrî ya Sûriyê were ragihandin wê dest bi karê xwe bike. Nerîna te ev Komîteya Destûrî ya Sûriyê heta çi radeyekê wê mafê Kurdan destebir û biçespêne li Sûriya nû de? Niha Komîta Destûrî em dibêjin wela wê rûnin di di roja ewil de wê behsa mafê Kurda bikin. Yê Durzî jî bê ka mafê Durzî ye û yê Elewî jî mafê Elewî ye û yê Sunnî û Şîî jî. Komîteya Destûrî çareseriyê ku deynin ji ber mesela ev xalê giring yê ku li gor wesaîq û uhûdê Umma Muttehîde û biryarê ku derketin ji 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 Umma Muttehîde li gor wê bisekin. Yanî li cem te ewlewiyat hene. Çilo xelkê vegerin ser axa wan e, çilo ev kesê ku winda wa derxin, kesê di hebs hebsçiya wa derxin, avakirinê dest pê bikin. Mafê netewiyê kurdî yanî ez dibêjin wê ne bi zêdebûn û kêmbûna kurda bê di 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 lijna destûrî de, di siyaxa wê ne de. Heqê kurda, kurd bûne beşekî sereke şirîkê erebê sûrî ne. Yanî ew xebat û nîdala me ya 50 salî me wa bi hevdû re, Kurd nikan werin yanî tu welat di Sûrî de çênabin, welatekî demokratîk ku mafê Kurda ne çareser bî. Yanî we Sûriye emînê welatekî nedîmoqratî bîr û baweriyê pê nebin. Ez dibêjim ji mesleha erebe ye. Erebê deverê be çiber ew exlebî ne di proseyê nû de, di meşrûeyê destûrê nû de karibin çareseriyê ji mafê kurda re deynin bi xwertî ji ber çiqa hiqûqê kurda pêk bênin ew welat tê xuyakirin dîmoqratiya wî ne, ew welat tê xuyakirin biratiya wî ne. Kurd bê, elewî bê, êzîdî bê, şerkes bê, ermen bê yanî giringiya Projeyê destûra nû ku çi qat karibe hiqûqê kêmnetewê erqî û dînî di wê de tesbît bike û bihefzêne. Baş e mamoste, dixwazim te amaje bi tiştekê bidê, erênî, îcabiyatên derbasbûna leşkerê roj ji bo Rojavayê Kurdistanê çi ne? Wê çi, wê bi çi rengî xizmeta doza kurdî bike derbasbûna leşkerê roj? Heta çi radeyekê doza kurdî wê bêhtir were parastin û hebûn ango giranbûnek wê ji re peyda bê? Mamoste leşkerê roj dema ku biryara we hatî danîn ji ber hîfazê li ser muktesebatê kurdiyê qewmî bikî. Belê. Ev erênî ye. Yanî hebûna leşkerê roj yanî dikarê bêjê hîfaz li ser muktesebatê qewmî yê kurdan e. Hebûna wana çêbûne ku ku hîfazê li ser vê nabikin. Derbasbûna wan mamoste Derbasbûna wana wê aramî bê ji beşê mezin re û ji seda notî re ji kurda tev re. Ew kesê ku yanî di mejiyê wan de berjewendiyê netewî kurdî çi kes bê heta di hundirê PYD'ê de bê ew kesê ku bi netewî difikirê nava de hene. Em ne hemû kesî dibêjin wela bi umel demokratî difikirin. Nava de hene ew kesê ku xwina xwe dayî bi meşrûê qewmî netewî difikirin. Di berjewendiyê birayê me yê Filla û Ereb de ye. Îro nimûne li Kurdistana Iraqê pêşmerge deverê Rabîa û derdorê Mûsilê ma pêşmerge ew hemandin. Ne Heşd ew hemandin ne cêşê Iraqê ew hemandin. Ez dibêjim ew tecrîba ku li Kurdistana Iraqê heyî li Kurdistana Sûriyê jî yanî selameta birayê me yê Filla, Mesîhî, Kurd û Aşûr, selameta birayê me yê Ereb yê ku di melatqê me de eqelî ne, selameta çi eqeliyatê di hundirê me de wê di rêya pêşmergeyê roj de bê. Ji ber ew li ser vê hatine xwedîkirin. Baş e, gelek spas ji bo mamoste Ebdulkerîm Mihemed, endamê Polîtbûreya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku li stûdyoyê mêvanên bû. Gelek spas mamoste.